Bînerên delal, Kurdistaniyên ezîz, silav û rêz. Rewşa me di rewşeke gelekî xerab de ye, bila miletê Kurd bizane. Tenê gazinda min cem cenabê Serok Barzanî ye û cenabê kak Nêçîrvan û kak Mesrûr û biraderan. Tenê daxwaza min ew e ku ez beriya ku rewş hêşta xirabtir bibît, ez xwe bigihînime Ewropa, min cinsiya Almanî hey. Vîzek bo xanima min çêbî da xizmeta min biket li wêrê. Ji ku bi tena xwe ez neşêm. Wez'ê min li ber çava ye hîn hemî dizanin. Bêhtirî 5-6 doktora jî yanî ez gela axiftim û çi bi dîdar û çi bi WhatsApp û çi bi gelek rengê ew ê. Hemiya nesîhet kir ku ez li vêrê beriya ku lepê me de şûl xira bibît ez qesta Ewropa bikim û ez bişêm îlaca xwe bikim.